Deqîqê rêzgirtina şehîda. Lazim em şehîdê xwe ji bîra nekin. Çi karê me hebe, tiştekî wisa be, lazim e ji ber şehîdê xwe em bên. Em hemû kom bibin li vê derê û em şehîda ji bîra nekin. Şehîd Dijwar, weka Zerdeşt, lazim em şehîdê xwe ji bîra nekin û bi xêra Xwedê û van şehîdan wan min li vî cî ne û min li vê derê li baya kom dibin û em ser vê axê ne. Lazim em şehîdê xwe ji bîra nekin ke çi mewqifî bikevnê din her şehîda ji bîra nekin. Wekî zilxê wekî. Her seya çiya kulîkê eprengîn bînin. Wan kulîkan derdorê serê zîlana min bigerînin. Bînin wan kulîka zîlana min bi hem nexşa bixemlînin. Xwe bikin ku zîlana min nexeyrînin. Ew delal e, rêheval e. Xwe bikin ku zîlana min nexeyrînin. Ew delal e, rêheval e. Dinya cîhanê re qîr bikin. Êdî bibihîzin, çavên xwe vekin. Em zarokên netewekî wiha ne ku welatê me ji destê me hatiye girtin. Divê xwîn rûndikên çavan û zilm êdî nebe çarenûsa gelê me. Yê ku herî zêde xwediyê biratî, aştî, dilovanî, mirovahî, xwezayê û jiyanê ye em in. Em naxwazin bimirin û bikujin. Lê çi rêkeke din ê qezenckirina azadiyê nîne. Bêdengmayîn pêkanîna tawanbariya herî mezin e. Ger bi çavên xwe xwîna ku tê herikandin dibînin û li hemberî vê bêdeng dimînin, wê demê tawanbarê herî mezin hûn bi xwe ne. Gelê min yê welatparêz, em weke bi hezaran zarokên we yên li serê çiya amade ne ku ne tenê carekê bi hezaran carê canê xwe ji bo azadiya pêşeroja we feda bikin. Lê divê hûn jî di van rojên ku şer tê de sor bûye, eniya xwe, helwest û xeta xwe zelal bikin. Navê şerê me şerê gel e, wê demê werin em hewceyên şerê gel bi cih bînin. Ez wê baweriyê de me ku gelê me di vê pêvajoyê ku nêzî azadiyê bûne de ji berê zêdetir xwedî mîraseya ku PKK daye destpêkirin derbikevin. Piştî ewqas bedelên daye şûn de wê hîn zêdetir bedelan bide û pêşeroja xwe ya azad bi destê xwe biafirîne. Dê di nava civaka cîhanê de wê cihê herî bi rûmet bigire. Di dawiyê de ez tevahî gelê xwe silav dikim. Bijî Rêber Apo, Zîlan, Zeynep Kinaci. Ji me îro salvegera Şehîd Zîlan e. Em weke Koma Xana Sohrê wa Sinûnê pêk re hadir bûyîne li Meclisa Xana Sohrê. Îro li vê derê me bîranîna Şehîd Zîlan bîr anî. Em hemû şehîda bîr tînin ne bi tenê wê şehîdê her şehîdekî heke serê xwe li ber vê axê de dayîn em wan şehîda hemûka bîr tînin. Li vê derê me televîzyon guhdar kir ser heval Zîlan re. Me semîner çêkir li vê derê koma Bêrîvan li vê derê hadir bûye. Ji her keç û jinekê re dibîjim her însanekî heke azadiyê bixwazibe ka îro çilo hetanekî vê rojê ji Şehîd Zîlan em bîranîna wê bîr tînin. Ser jiyaneke azad, ser Jineka ka karibe ji bin dest derêxe, bin zordariyê derêxe. Ez ji hemû keç û xortên me daxwaz dikim îro keda şehîdên me neyê windakirin. Em bi dû keda wan şehîda bin. Em karibin heyfa wan rakin. Em karibin xewn û xeyalên wan bi cî bînin. Ha ke îro em karibin vê şoreşê dest pê bikin ke îro em karibin keç û xortê êzidî pêk re destê xwe bigine destê yek û do de xwe ji bin Zordariyê derê xwin xwe ji bin zilmê derê xwin xwe ji bin fermana derê xwin ji xwe ber ev ev xewna hemû şehîda bû heke miletê êzidî ji bin fermana derkevê û ji bin destiyê derkevê. Îro ji hemû keç û xortê me yê êzidî daxwaz dikin em xewn û xeyalê şehîdê xwe bîr tînin û em ê heta dawiyê jî li dû xewn û xeyalê şehîdê xwe bin. Îro jî bi xêra wan şehîda û fikrê serokatî Îro jî em gihiştîne merhelekeke wisa ka berê kêş me karî dipeyve ser qenatekî bipeyvê ka ka berê kêş me karî saetekê ji xwe re derkeve. Em îro karin her tiştekî li vê derê bikin, em îro karin her şoreşekê li vê derê dest pê bikin bi xêra wan şehîda, bi xêra şehîd Zîlan û bi xêra hemû hevalê wê şehîd.